Sîpan Hemo, endamê Fermandariya Giştî ya Hêzên Sûriyeyê Demokratîk li ser peymana bi Şamê re got ku êdî şerê çekdarî derbasî qonaxa siyasî û qanûnî bûye. Hemo diyar kir ku ev peyman ne dawî ye lê belê destpêkeke nû ye. Wî qebûl kir ku di vê demê de hinek şaşiyê wan hebûne û mafê gel heye ku wan rexne bike. Lê daxwaz kir ku aliyên siyasî li encama vê peymanê bi awayekî rast binêrin. Wî tekez kir ku wê Kurd li Sûriyê bi nasnameya xwe bijîn, karûbarên herêmên xwe bi xwe bi rê ve bibin û di saziyên dewletê de cih bigirin. Hemo got, Hîn xebata wan neqediyaye û divê Kurd van derfetan ji bo azadiyê û demokrasiyê bi kar bînin. Hemo girîngiya hemû Kurdan di Şoreşa Rojavayê Kurdistanê de anî ziman û got ku yekîtiya Kurdan a niha destkeftiya herî pîroz e. Her wiha got, Eşîrên Ereban xiyanet nekiriye ji ber ku siyaset her tim li gorî berjewendiyê tê meşandin.